Silav û dem baş bînerên hêja, bînerên xweştiviyên kenalê Badînan Sat û bernamê Îvara Badînan ve carek dî em di xizmeta hewayên berêz û xweştivî de ne. Hêvîdar in em bişid xeleka evroka de xizmetekê bigehînine hewe. Bîneran di rojên raborî de hindek qutabxanan çalakiya xwe ya salane encam dan. Êkî ji wan qutabxanan jî qutabxana Maziya Nimûneyî ku xwendingeheka nimûneyî ye li parêzgeha Duhokê. Helbet daxwaziyek bo min jî virê kirin ez mêvan bîm li wê rê. Bi rastî min çalakiya wan wextê dîtî tiştekî gelek gelek balkêş bû, gelek ciwan bî û destxweşiyê li wan dikim. Her wiha jî quta wekî dibêjin xwendingeha Werar jî ya nimûneyê ewan jî daxwaziyek bo min rê kiribî lê ji ber ku min wext nebî ez çalakiya wan de mêvan bim yan jî amade bim lê li vêrê ez destxweşiyê li wan dikim û daxwaza lêbûnî jî her wiha li wê xwendingeha werar dikim ku ez li wêrê amade nebûm. Ev rûke babetê me taybet e bi wan çalakiyên ku salane hindek qutabxane yan din xwendingeh berhev dikin û encam didin wan çalakiyan. Helbet bi mêvandariya kesekî berêz û hêja em dê behsa van çalakiya kin û behsa wan qutabxanan kin ku dibêjin nê nimûneyî bo çî nimûneyî ne, saloxetên qutabxaneka nimûneyî çi ne û divêtin mamostayên nimûneyê aya nimûne bin yan divêtin mamostayên wan kesanê Asayî bin. Helbet çendîn pirsarên dî jî me amade kirine bo mêvanê xwe. Mêvanê me ev rûke jî zor berêz û hêja Mamosta Selah Hacî Usman Rêveberê Qutabxana Maziya Nimûneyê li parêzgeha Duhokê. Mamosta Selah gele gele bi xêr hatî bo Îvara Badînan. Zor spas, destxweşiyê li we dikeyn û hêviya serkeftinê bo we û bo bernameya dixwazîn. Belê. Mamosta helbet me behs kir ku salane hîn çalakiyan encam didin û çendîn qutabxanên dî jî van çalakiyan encam didin. Lê me divê bizanin ew çalakiye çend giring in bêne encamdan û bo çî ew salane hîn wî çalakî encam didin. Salane qutabxanê di nimûneyî vê çalakiyê encam didin. Bi taybetî qutabxana Werare û qutabxana Maziye û amadeya Bijare ye. Lê hemî qutabxanê dî jî çalakiya encam didin bes wek vîstaval. Ema ev roje ya cêwaz e ji wan qutabxanê dî, ji ber ku qutabî bi erk û karê rêveberî û harîkar û mamostaya û nanî hemî kar û barê di qutabxanê di vê rojê de qutabî encam den. Her destpêka dewamê û heta dumahîka dewamê qutabî vê rojê vê rêve dibin. Kesek tête destnîşankirin qutabiyek bo rêvebirina îdarê wek rêveber du kes ka çend kes pêdivîne bo harîkara birêve dibin, çend kes pêdivîne bo nivêsera birêve dibin. Heta emîn mekteb jî em jî dibêjin ev ê pertûkxanê jî her qutabî birêve bin û qutabî jî erkê mamosta radibin wana dibêjin di vê rojê de. Belê. Yanî mamosta wekî dibêjin qutabî dibine mamosta û mamostayê rojê di wekî mêvanê lê tên wêrê. Bawer ke. Yan bine qutabî di. Em em nabîna qutabî jî em bîne mêvan wêrê wê rojê. Heger xwe dey babê teleba jî di wê rojê de dibit tedî dibit hat bin daxwaziya muletê ji me bikir bidin. Em bêjin ew rêvebere me çi pê peywendî pê ve nîne. Heta mamostayek jî di wê rojê de bêjin wela seyda ruxsetê bide me ez ê çime ve min karekî hey. Daxwaza muletê bo her mereme bikê bi şime biketin defmenî ne ya destê wê rêvebera wê rojê de tête danan an wê rêveberî tête danan. Yanî bi resmî dibe ta rêveberê rojê. Bi resmî mafê hey qutabî ladet mafê hey sizayî bidanit mafê hey her erkekê rêveber ka di qutabxanê de û harî kar dikin ew rêveberê wê rojê û tête pesendkirin jî roja dîv de ji layê me ve heger sizayekî bidete ber qutabiyekê an jî bi karekî rabit an jî biryarekê Bi te ji dev xwe û em roja dî wê biryara wê pesend keyn û cêbecê dikin. Belê. Wekî min dîtî rêvebera hewa kîjin talebeka gelek jêhatî bî û bi ciwanî karê rêveberetiyê dikir û wesa ciwan jî behsa kî dibêjin xwendingeha xwe dikir bo min. Bi rastî yanî ez gelek yanî serinca min rakişte û destxweşî jî li wê dikim û silavê min jî bo wê hene eger li ber şaşirnîştê û me dibînitin. Kak Selah çend giring e bo qutabî ku wê rojê yanî Xwe dibînit nek yanî telebeyeke û hatiye bixwîne belkû xwe dibînit rolê mamostayê re dibit an rolê harîkarî hindek rolê mamostayên meselen wane digotin hindek ew kiçe jî meselen ew teleba bi rolê rêveberî re dibî çend giring e bû yanî hest bi çi dikin ew telebe? Qutabî gelekê bi hêz e. Qutabî hêzeka di nav wî de Divê derê xet her şêweyekî hebitin. Lê em wek rêveber, wek em mamosta, em wê hêzê nav de naderêxîn. Gelek caran me dît ya qutabek gelekî bizav e û gelekî herok e, em dirabîn qutabî la deyn û qutabî uqûbek deyn û andê karekî bi qutabî deyne kirin. Lê. Ez dibînim di hizra min de ev qutabiyê gelekê hêzeka zêde di nav leşê wî de bideve. Bi rêka werzişê di wana êkê de em hêza wî tînine xwarê, de ev hêza wî bête xwarê wextê çite di polê de ne bide egerê têkdana wanê an jî ne bide egerê têkdana heval xwe bo guhdana wanê. Qutabî neşit vê hêzê li devdeyî babê xwe di mala xwe de bi derê xit. Qutabî neşitin vê hêzê li cihekî giştî de bi derê xit lê divê tin qutabxanê bi derê xit. Em bîne eger evê hêzê ji nav wî bînîne der per merema ku ev çi di bizav û çalakiyekê de bi ti rojê bilindkirina ala jî ku ti rojê di êkşem bîne li dev me û fe li qutabxanê dîşembiya radikin lê em êkşemba radikin. Qutabî hemî êkşemba em hewl deyn qutabiyekê bînine di nav gorepanê de Karê wê ka çi hîwaye heye, ka çi di nav wî de heye, wê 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 hîwayetê an jî wê hêzê bi derê xideve da ku bêjitin ez eve me, min ev şiyaneyê teyn, ez şêm hopke me henê, bi şanogeriyekê bit, stranekê bit, hozanekê bitim, bi her rêkeka he bideve. Lê wextê rêveberekî jî em dayne wêrê, em ciretekî bi wî rêveberî çêdikin, em ciretekî bi hûn mamosta yan wî qutabiyê dibite mamosta di wê rojê de bi rolê mamostayê radibit, Em curetekî û hêza wî derêxîn. Gelek deybabê di qutabiya wextê tên di wê rojê de dibexdene eyalê xwe, dibexdene zarokê xwe, şînka zanin zarokê wan çend hêza di nav wan de. Çunku şerm ke di qutabî di mal de vî karî bike. Belkî deybab jî rê nadenê. Hemî gava hes lê nebûye. Qutabî ew rêvebera te dîtî li def me bi çend zimanan diaxiftin. Yanî eger tu bê qutabiyeka Li ser astê dokê dibit qutabiyê gelekî zîrektir hebin lê hemî zimana taxift heta geştiye zimanê elmanî û zimanê erebî û zimanê kurdî û zimanê îngilîzî û zimanê fransî hemî zimana ev qutabiye taxift lê di mal de kes hebûye van zimana li gel vê qutabiyê baxivitin di mal de hebûye kesek bêşte vê qutabiyê ka were çi di nav te de ye te çi divêtin tu pêşkêş key ne neşiyaye lê em dibînîn Em curetekê bideyne qutabî sibahî di mala xwe de, sibahî li cihekê giştî de, sibahî li her rêkeka bi çitê kesek hebitin. Me hebûne wefdekê Brîtanî hate def me, doktora bûn ji Brîtanya habûne berî heyvekê. Mutercimek jî li gel xwe de îna bû serperişyareka perwerdê bû û geleka zîrek bû jî. Îna nav qutabxana me de wextê hatiye ber dergehî. Min gotê te boş ev tu li gel hatî tu xwe zanî qutabiyet me gelek astê wan ê bilind e bi zimanê îngilîzî bi te her zimanekê dî bidin. Lê ew ev gele tê negeşt. Heta çûye nav qutabiya de her qutabiyekê pirsiyar lê kir bi zimanê Brîtanyeka gelek geleka baş bersiva wan da. Her polek dumayîkî gotî ka were rêveber tu tu tiştekî bo me bêje tu çayin çawa şên van qutabiya fêr kin. Lê qutabî bi xwe di mala xwe de me gotiye fêl bûye bes em bîne eger ev hêze bi qutabî bimînetin ev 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 qeweta wî heya zimanî bo bimînte ve. Belê, gelek tiştekî ciwan e bi rastî. Tu yê rojî de bawerî jî defan peyda bi ku bawerî bi xwe heye ku tiştên karek dî bikî ji bilî ku telebeye bibite mamosta wek yanî me bibêjin ezmûnek hebû ku roj dahatî de bibite rêveberiya min bibite mamosta. Lê wek mamosta hê hestê we çi bî wê rojê yanî. Xwedê te dît ez bêjim gelek keyfa me bi xwe bi qutabiyê me tat. Me gelek car em xwe bawer nakin û me qutabî jê negirt ki ez bawer me prova bi qutabî nekiribû. Ew Çawa hatin destnîşankirin ew? Qutabî geleka bizav bû di şanogeriyê di rojê di bilindkirina alayî de şanogeriyê di wê stranê di wê zimanê wê Kesek bi xwe tavite kara de hebûne qutabî ne madelê ku dibêjin sedsedê bûye bi qutabiyê zîrektir hebûne ji wî wek wek nimrêt wê. Bes ev qutabî ew qutabiyayê bû ew bi cerî gelek yanî hema divêtin hemî tişta biketin. Ev ji ber hindê hate destnîşankirin û wê qutabî jî hel ser hebûye destpêka damê seyda min divêt ev heze me hebitin. Eger te dît bitin jî wênêt wê gelek ew ew bordê me çêkiriye çalakiyê di qutabiyan li dîwarî de ku em hemî Çalakiyê têne encamdina nav qutabxanê de û derveyê qutabxanê em wêne dikeyn û wî wênê jî li bordekî dên pêş çavê wan bi rojane tên Bexdenê. Dabînî wî bordî bi tiriya tasîrê twê kiçê bûne di nav de. Dabînî bi tiriya wan qutabiya ew qutabiyê ya hatiye destnîşankirin çalakiyê twê bûyne. Ji ber hindê ev qutabiya me destnîşan kir. Wek rêveber. Evên dî çawa dibîne mamosta her wan heza wan ser bî? Ne mamosta li dîv heza qutabî bûye. Me qutabî dabêjî bit kamîre biçite pê ber çavê ber qutabiyekî singê qutabiyekî bêjtî ku were bombax ve tirsit. Sehmeke lê heye neşêtan bax bite ve. Lê wextê em qutabî jê digirîn me te dît polê me bit 20 qutabiye 25 qutabiye. Me heşt qutabî, her polê de heşt babet. Yanî her babetekî du qutabî. Eger ew vê rojê de ku heşt. Wane me hebûne bi mana 16 qutabiya her polekê de wê rojekê mişareke kir. Ji bilî ku me gropê Sirûdê hebûye yê zimanê Elmanî ku me xwarinê di Kurdî wê rojê de amade kiribûn, me muxteberat hemî amade kiribûn bi mana di wê rojê de hemî qutabî mişarik bûn. Kes bêbar nebû jî. Lê bi qutabî hebûye Cur'eteka zêdetir ji qutabiyekî dî hebûye ji ber hindê ew qutabiyê gelek zimana zantan ew qutabiyê gelek şêt babetî pitir şilove ket wekî mamostay me ew qutabî jê girt. Belê. Dest xweş be bi rastî tiştekî can we kiribî wekî min ez geram nav qutabxana hewe de bi rastî jî li muxteberî jî telebek rawî wî wekî mamostayê şerh dikir bes gelek ciwan şerh dike bi rastî destxweşiyê li wan dikim. Tiştekî dî jî gelek ciwan li defa hebî kitêwek pirtûkxaneya hey û pirtûkxana hewe jî heta radekî baş pirtûk tê de bîn. Ew çawa we dirust kiriye û ji kî ve we îne? Ev pirtûkxane di qutabxana me ya aktîf e, gelek gelek jî aktîf e û hemî qutabî min fay jî lê dibînin. Rast e wextê serdemê înternetê ye û her qutabiyê pêdivî her pertûkekê bo nav înternetê de tîn te derê an jî youtubî de tîn te derê lê pertûkxana me ya cêwaz e ji youtubî an tiştê dî çunku rojane qutabî çite pertûkxanê ve her quta pertûkeka pêdivî an pêdivî jî pê nebû her çi nebitin dê Bexdetê dê mifayê lê bînitin û dîsan jî me nivîserek ya dane ber wê pertûkxanê rojane ew qutabî tê ka çi pertûk ya dê bi xwe îstîare ket û Piştî çend demekê dî divê pertûkê zivrîn de be. Salane bi rêzgirtin ve Rêveberiya Perwerdê bo me pertûka dabîn ketin bo nivîsîn ketin me. Hindek qutabxane cih nîne, ew cih nîne ku pertûkxanê lê vekin, bes me cihê hebû wekî te dîtî me cihê hey û dîsan jî em qutabiya jî han deng bo înana pertûka ku ew jî bizav û çalakiyeke ji layê mamosta ve bêştî herêkê çi gulekî na çi çalakiyek kir an jî pertûkekî na an jî tiştê filklorî jî tu wêrê vehebit bi ber çavê te neket bitin tiştekî filklorî îna bû pertûkxanê nimrekê em deynê an du nimra mamosta detê ji ber hindê qutabî jî mişarikin tî înana pertûka bû pertûkxana me. Belê min tişt filklorî jî dîtin û xwarinek filklorî jî îna bêrim xwarinekî Her çend em şêwekî kêm îna bû xwarinê filklorî mebesta me bi tenê ev e bû bitin em hes nekin xwarin li qutabxana de bête xwarin an jî bite diyarde salane ev xwarine bêne xwarin di qutabxana ve lê bi tenê me hindek tiştê gelekê xerîb jî girbû. Ku hizra qutabî li ser kertûl û xwarinê di me yê di filklorî û yê di bab û babîrê di me nehê tecbîrkirin. Tenê me besta me bû wê înana wê xwarinê ew bû zêdetir ne. Belê. Salane çalakiyê we têne guherîn yan heman çalakî her sal e? Salane tête guherîn bes şêwekî ne wesa em bêjîn her qutabî bi erk û rêveber û mamosta re dibine ve lê em guherîna tê de dikeyn. Guherîn taleba ji te tê de kirin yanî taleb salekî dî hindek talebê dî tê re. Hemî qutabî tête bedilkirin. Roj salane çunku salane de hemî qutabî mifay ji vê rojê bînin. Salane qutabî ev sale bo mîsal wekî te dîtî ew rêveber bo sala bê dê rêvebereka dî bitin, dê harîkareka dî bitin, dê mamostayekê dî bitin û cilûbergê wan jî cêwaz in ji xelkekê dî. Cilûbergê mamostayê dikete wekî me. Bes yê di mamostaya wekî te dîtî cilkê wan jî taybet in yê di mamosta û başê wan jî cêwaz in. Belê. Bo çî dibêjine qutabxana mazî ya nimûneyî? Çunku ew xwe qutabî nimûne ne. Ez barim qutabî bi xwe nimûne ne. Ew qutabî ew in ew ê nimrêt baş tînin qutabxanê dixwe li polê 5 û 6 nimrêt baş tînin û salane jî rêjeka hinda zor nayê te wergirtin ku em bêjîn qutabxane welê bit wek qutabxanê diyê asayî lê bin ku qutabî di pola ve gelek in. Di qutabxana me ya mehdûd e hindek qutabiya wergirin taybetî dewr û ew qutabxanê dewrûberê di qutabxanê û mifayî li vê qutabxanê dibînin û nimrê baş têne wergirtin. Li ber hindê dibêjin qutabxane qutabxaneka nimûneyî. Te dît cilûbergê wan nimûne ne. Yanî hemî tiştê wan a cêwaz e ew diyê û tenê em tenê ne harîkarîn ku ev qutabiya nimûne lê deyî babe ev qutabiya dibînin nimûne perwerde ye, sîstemê perwerdê ye, rêveber e, mamosta ye, harîkar e, em bişên ev qutabiye bimîne li ser vî astî û bimîne nimûne. Belê. Ji alî avahiyê ve gelek avahiyê dît heyên ku ji avahiyê we xweştir bitin lê navê nimûneyê nekete ser wê bijin qutabxanê. Boçî? Divêtin yanî nimûneyî ji alê astê zanistî ve bidin ne ji alê. Astê zanistî bide. Ez bawer dikim her bînayetekê bihête avakirin heger cavdana dirist bo wî bînayetê nebînî min dê du sala tu dibînî ew bînayet hate ruxandin. Pencer hate şikandin, henefî hate şikandin, kareba wî hate têkbirin. Divê çavdêrî hebite ve heger te dît ya me bînayetê me xwe ne hind bînayetekî nîye, bînayetekî kev de. Lê Te dît ber dergehê wê bi şêwazê wê, şêwazekê tu bi çiye qutabxaneka Swêd bibînî, qutabxaneka Ewropî bibînî, qutabxaneka gelek astê wê yê bilind bi li cîhanê tu bibînî, wextê tu li jor ketî ew hizir hate hizra te de. Ez xwe min ew hizra hey. Parîkariya perwerdê, parîkariya deybabit qutabiyan, te dît dergehê qutabxaneyê cêwaz bi ji qutabxaneka dî, Danana seramîkî li ber dergehê yê cêwaz bi ji qutabxaneka dî, çê danana kamîra di nav hemî cih û cihê di qutabxanê de yê cêwaz bi ji qutabxanê me bere jî ev sale heger em mayne sax em bi bedalê jî bidanîn hemî pola de bedale bitin ne hema şêwê her yê berê bitin ceresê lê bide qutabî biderkevin em muzîqeka hade bidanîne ser wextê Bihên vedana qutabiya bin an jî me hes li ser hebû û em gazî qutabiyekî bikin wereqê bideyne şînka nivêserekî an harîkarekî bi çi tu gazî qutabî biketin em dikima heftê elîf bû mîsal em dê lê deyn dê bêjînê qutabî filan kes heger bête kargiriyê ji ber karekê min fermeyê pê hey demê mamostayî naçitin êk dergehî nade din îz'aca mamosta eger tu derfetê bidî min me peywendiyekî hey mamosta Salim li gel me ye fermo. Mamosta Salim serçava. Demê we baş. Dem baş serçava. Destxweşî û bernameyê we dikim. Her sax bî zor spas. Û xêrhatina mêvanê te ezîz dikim. Belê sax bî. Walla min ji bes mudaxeleke basît. Belê fermo. Ku ne ya bîrê Seydayê Selah Ku ew sêdê sala her ma her me di qutabxaneyê ka biçîtê. Înşallah dê astê wê bilind ket û dê kete nimûneyî. Ev jî min ji wê re zanî ku ez sê sala çar sala gel bûm û hemî qutabxaneyê ka biçîtê dê kete nimûneyî û min viya ez dev xweşiyê lê dikim. Serî maç dikim. Zor spas mamoste. Belê. Zor gelek memnûn. Gelek spas bo te jî dest xweş mamosta Salim. Tiştek te heye bo mamosta Salim? Dest xweş bû mamosta Salimî ez bêm peyva xwe got ne hewce em bêjin. Belê. Cudahî heye di navbeyna xwendingehên nimûneyî û xwendingehên din asayî. Gelek xwendingehên din jî têne ku navê wan ne nimûneyê lê dibêjin astê zanistiyê telebê me gelek gelek baş in. Rast e gelekê baş e qutabxanê dî jî çi cêwazê nîne eger mesela xwendinê de bib îna dest ve înana nimra bitin gelek qutabxanê dî qutabiyê tên qutabxanê dî nimrê wan ji qutabiyê me zêdetir in jî. Lê bes eger em bexdayîn ev çendîn sal e qutabiyê yekem ser astê Tirkiyê yê qutabiyê qutabxana Mazî ye. Her qutabiyê qutabxana Mazî çi tê heger tu bê Bexdayê kulîca nûjdarî wê gavkê Sê rib'ê tu yê qutabiyê di qutabxana Mazî ne. Eger tu biçî Bexdayê amadeya bijareya nimûneyî bara pitiriya qutabiyê tu yê qutabiyê di qutabxana Mazî ne. Cêwaziyeka heye lê cêwazî wasa nîne belkî hindek ev sala yê duê û sêyê û çarê yê di qutabxaneka asayî bûne ve. Yê pêncê yê şeşê qutabxaneka asayî bûne ve. Cêwazî lê nîne. Bes em nahêlîn jî em hindî em hemî bizava dikeyin. Ku qutabî bimînitin qutabxana me ser astê Kurdistanê û herêmê û Iraqê ya êkê bitin. Em hemî mihawila dikeyin û ez hemî şiyanên xwe jî dê deme karî ku qutabiyê me bimînê li ser vî astî. Lê me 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 xelelek heye. Em daxwaz keyin mamosta bo qutabxana me mamostayê ast bilind bihête destnîşankirin. Rast e vê gavkê jî mamostayên me di astê wan gelek bilind in. Lê me arîşa duwê ya heye ku ew jî Afret e. Yanî di gelek dê êd heta dominîveka salê ya pêz e. Hemî hêza xwe dê te karî. Divêt qutabiyê wê zîrek bit, divêt qutabiyê wî numreka baş di dest xwe ve bînin. Bi taybet mamostayê zimana ev ê Elmanî her Iraqê xirekê mamostayê zimanê Elmanî nîne. Lê heta mamostayeke zimanê Elmanî dest xwe diêxîn û ji Elmanya tînin û tête def me û tête damezrandin û sibehê dê îcaza umûmê wergirit belkî dê îcaza Çûna xwendinê wergirtin dê arîşe bo me di vêrê de çêbe. Şînka nîva salê wê ve an jî di werzê duwê wê ve şînka rabe mamostayekî bigere. Heta wî mamostayî ew qutabî li gel wî mamostayî diguncit an li gel babetî wî diguncit dê astê qutabî bide ête xarê. Yanî qutabî zehê ye ya babetî ye. Belê. Te behsa zimanê elmanî kir. Min divê gelek ser vê çendê bisekinim ku zimanê elmanî dema îmtîhanet Pola dozê de zimanê elmanî nîne yanî îmtîhana wê nayête kirin di wîzarî de. Li def me duwazdeh amadeyî nîne. Defa nîne belê zimanê Elmanî bo çi dixwînin yanî? Pirsyara min ew e defa zimanê zimaneke zêde ye ji zimanên dî ku zimanê Elmanî ye. Tiştekî ciwan e bi rastî yanî xwezî li hemî medresên dî jî yanî bêjin her zimanê Elmanî heba li gel yê Îngilîzî zarokên me fêr biban. Salê dahatî de berî çendeke şanazî ve bi rêzgirtin ve rêveberê perwerda qeza Duhok Rojava caba me firê kir. Ez warî kara xwe çûyîne wêrê, got sala bihêtin dê pola dehê li dev we vebetin. Lê ev pola deh hindek şirot me yê tên ku dê çawa qutabî hête wergirtin. Ew qutabî ew bit her yê qutabxana masî bi tenê bitin çi qutabî yê dî nehête wergirtin. Dîsan zimanê elmanî bihête xwendin li wêrê. Lê heger qutabî li heftê û heştê û nehê û dehê û yazdehê zimanê elmanî xwend mecbûr e li duwazdehê amadeyî daxilî wezarî bikene. Lê li Duhokê xirekê nîne. Bi tenê a me ye partner e. Em tenê partnerîn. Qutabxana me mişareke şireka li misteqbel Elmanî de. Çi qutabxanê dînî ne. Wextê qutabiyê me ev rike çi qutabxana bijare lê qutabiyê dî jî yê werar jî yê tête wêrê ya ala jî yê tête wêrê. Di çawa qutabiyê me Elmanî xwînt û qutabiyê dî naxwînt ev e. Îca heker qutabiyê me bi xwe li gel me ma û di qutabxana me de ma û ev zimanê her yê berdewam bû di gel de mecbûr în daxilî wizarî jî bikin. Dê tenê we daxilê wizarî be tu demî. Bit bit em nizanin heta wê rojê ew wizare dê biryarê pê detin. Bes heker mal gel tomatîkî dê daxilî wizarî jî bikin. Niha niha heta pola nehê ye. Belê. Nehê dixwînin wextê çine dehê Elmanî jê Elmanî nîne. Nîne. Dû dê tenê ya me ye partner e. Nayê te ji bîr kirin wî wî demî? Xwedê qutabî salan e. Qutabiyê me bi çi te kî ve tê de def me. Wekî te belkî te dî bi wê rojê de hemî qutabiyê di qutabxana me yê der çûn ku çûyne amadeyî di wê rojê de xir têne def me. Di havînê de jî ku em xoleka havînê vedikin bi qutabiyan em gelek girîngiyê dideyne zimanê elmaniyê qutabiyê di me ev ê çin jî ji def me careka dî tên mişarik bin di wê xola zimanê elmanî de û ev xolê dî jî yê ji derveyê qutabxaneyê zimanê elmanî têne vekirin bara pitiriya qutabiya Bexdayê mişarik bin di wan xola de her qutabiyê me ne. Qutabiyê di qutabxana namazînin. Heta mamostayê di wan xolê derveyê qutabxana têne vekirin yê tavînê her qutabiyê di qutabxana me ne pê radibine. Ez bawer nakim zimanê elmanî zimanekî gelekî sivk e ku zî bête ji bîr kirin. Çunku qutabiyê nimûne qet bawer neke tiştekî ji bîr ketin. Heza ser hey fêlî hiş zimanê dî biteve. Belê. Peywendiyek me hey mamosta. Mamosta Îmad dibêjin gel me. Fermo mamosta Îmad. Elo çawanî baş î? Ser çava zor spas. Dem baş. Şev baş ser çava. Ez pisyarekî Seydayê berêz dikim. Fermo. Ew medresa nimûneyê dibêjit ya li Duhokê zimanê Elmanî heye. Boçî zimanê Elmanî li medresê dî nîne? Belê. Hele bebî. Zor zor spas ya. Zor spas bo te jî kak Îmad. Her çende min ev pirsyare kir belê bila carekî bersiva min boçî Baş e, baş e. Me peywendiyek dî jî heye belê boçî zimanên Elmanî li medreseyên dî nîne yan jî mebesta we çi ye ji zimanê Elmanî lef we hebit. Belê dê vê peywendiyê wergirin paşî bibûre kak Mamosta Salah. Peywendiyek dî li gel me kak Idrîs? Belê fermo kak Idrîs. Belê êvar baş bît. Êvarî baş. Xelet me mamosta dikên. Belê her sax bî. Belê. Xwedê min vê te tiştekî mudaxale kir kem babetî de ez wek harîkarê amadeya bagêr a gel mamostayê berêz. Ser çavan mamosta. Rastî seyda ev sîstemê yê xwendinê ev rîkel Kurdistanê bi rastî sîstemeke seqet e. Bêje bo çî? Yanî ev ez heft sal e wek harîkar li amadeya bagêr a. Yanî bo çî? Dervey dihokê. Qutabxane, vîca bineretî bit, an jî mutewesite bit, an jî kem bijîn amadeyî. Dibine heq tecarib yanî bo mamostayê tu ek tu nike bijî em li mamostayê nimûne gerîn yê zor az bilind bo qutabxana xwe. Me jî qutabî gelekî zîrekî tên lê şiyan nînin bêne dihûkê. Moçe nîne ku retibeyek bo bite texsîs kirin ku seyarekî bo xwe bigirîtin. Bo çî medresê me yê devey dihûkê, bagêra zawîte, kora, mangişkê, hucava. Dibine yanî heta tecarib û mamostayê jinî de çû bêtin sê sala xwe li tekwîn ketin dê meseleyê te amadeya ka Duhokê. Herwiha zilmeke mezin a li me xwe telebê derveyê Duhokê dide kirin. Em hîvîdar în cenabê te wextê tu çî îctîmaê dikey li gel rêveberê giştî gel vana dengê me bigihînê û eveha yanî çareser bite kirin. Hinek imtiyazat bo mamosta bên ku xwe neqileke mîna li deverê me jî. Yanî bo çi telebê me her sê sala carekî dê mîn tel hîvya mamostayekî taze şinî damezirandî. We dê ez yanî bi rastî rastî em zor yanî ez xwe wekî harîkar hemî gava dilê min têşîtin. Ev ke mamosteyek her sibay neqlî Duhokê bû. Salekê hat sala paş neqil bû. Ço wela ço birakî, ço kawe, ço alo nimûneyê zor ço kîrê û zor spas. Zor spas bo te jî kak Îdrîs dest xweş bo te. Kak Seferê li gel me fermo. Alo dem baş. Dem baş serçava. Pîrozbayiyê li wextê min bernameyê we bi taybetî mamostay. Gelek spas. Ku dorlî erkê wî wî zehmet e. Ez detime qutapxana nimûneyî ya Mazî. Ez xwe êkim ji bavê qutabiyekî li vêrê. Belê. Tûla heştê. Belê. Bi rastî cihê rêz û îhtiram û teqdîrê ye rêveberê me. Belê. Û înşellah dê her serketî bî tu daxwaza serketinê bike. Zor spas mamoste. Belê. Bes têbînîk me eger bişên xola pitir vekin wek dibêjin havînê piştî de amêzvan çayê ve de Belê. de pitir asê qutabî bilindtir lê bihêtin û pitir pêş kevîtin. Belê. Zor spas bo. Zor spas bo te jî kak Sefer dest xweş. Peywendiyek dî. Kî li gel me bî? Bavê Qasim. Îvay baş. Belê kerem ke. Çawanî baş î? Ser çavêt min zor spas. Bes me yek pisyar heye aya ev medresa Almanî Belê. Ehlî ye an hikûmî ye û bihayê wê salane eger ehlî bîtin çendê ye? Belê. Û zor spas min rêz û silav bo te û mamostayê hev dikane. Gelek spas bo te ji bavê Qasimî dest xweş demên şad bo hat xwazim. Belê min pisyarek ji te kir ji her pisyara bo çî Zimanê Almanî li defa heye û bijin xwendingehên dînî ne û mebesta xwe jî çi bî ku zimanê Almanî li defa hebe. Zimanê Almanî li gelek qutabxane hebû. Weke em pê hesan 12 qutabxane li Herêma Kurdistanê hebûn. Lê ev mamostayê an jî ev rêveberê di van qutabxanan neşiyan xwe li ser vê vê zimanî bigirin. Ji ber ku mamosta nebûne. Heta ev rûke jî mamosta zorê kêm e. Ala nimûneyî yek ji wan qutabxana bû zimanê elmanî lê dihate xwendin. Qutabxana nû hat yek ji wan qutabxana bû zimanê elmanî lê dihate xwendin. Ez bawer im bîra min danîne bes varar jî lê dihate xwendin. Lê mamosta nebû. Mamosta heta ev rûke tehdayê bi dest me dikevite. Eger sib ev rûke mamostayekê me daxwaza miletê diket ez bawer dikim sibehî dê li def me jî hête hilweşandin. Bija eger hat û ew tabi'ê wezaretê ye mamostayê elmaniyê Babetê zimanê almanî mişe bûn, ez bar kem hemî qutabxana dihête got. Ne bi tenê zimanê almanî, em evrû pêdivî zimanê tirkî ne, em evrûke pêdivî zimanê fransî ne. Me jî hesal serey ku ev zimane hemî bêne nav me de, lê ji ber kêmbûna mêlakê babetê ziman van zimana ez bar kim ji ber hin dimenîne. Lê di rojê dahatî de, salê dahatî de ev beşê zankoya evê hatîne vekirin ku zimanê Fransî lê tête gotin, zimanê almanî û tirkî lê têne gotin. Heger ma qutabiyê wana texeric bûn û bûne mamosta hatin xwe damezrandin, Li ser Wizareta Perwerdê ez bawer im ev zimane hemî dê neve vekirin qutabxana de. Belê. Ku fere jî fêrî hemî zimanekî min Ez xwe yek ji wan me ez bawer kim ez di havînê de ez çime çendîn seredanên dewleta çi rêka perwerdê bidin a bi rêka xwe ya taybet bidin. Ez van zimanan nizanim. Ez hez dikim min zanîbaye ku ez çûba me min bi xwe mifalêk wergirtbaye. Ev xwelê di havînê têne vekirin ki bara pitiriya cara ez xwe çim mişarik bim di van xwela de wek ez rêveberê qutabxanê ez mişarik bim di van Xola da da ez mifay lê bînin da fîlî van zimana bim. Quzî vebibane em hemî fêl bibanî. Belê. Kaka Idrîsî jî ji bagê re bi rastî têbîniyeke ciwan got ku ev e ya biye biryar e nizam sîstem e çi ye ku mamosta divêt biçitin ji derveyî senterê Dihokê bo çend sal e paşî dê vegerit nav senterî. Ewan jî divêtin ew mamostayê ku nimûneyê ne yan jî mamostayên baş in def wan bimînin neêne neqilkirin bo nav Bijin senterê parêzgehê. Ev min ev tabi'ê me nîne wek ez rêveberê qutabxanê me lê tenê ez bêjim li dîv biryarê perwerdê ev kesê tête damezrandin vê bo mawê 5 sala derveyê sinûrê parêzgehê bitin heker yê bêjin bitan ya şîkirî ne bitin heker yê şîkirî bitan yê Yê bi jin bitin mawê sê sala da bihête dubare piştî sê sala biçite derveyê sinûrê parêzgeha Duhokê û paşî bihête nav sinûrê parêzgeha. Ew jî mafekî wî yê şer'î ye ez dibêjim. Belê. Bes mafê van jî nîne ku ewan yanî wekî dibêjin wekî taqîkirinê lê hatiye. Her sê sala kesek dê texerûc ku dê çite defana û dê şinîka êdet nav edî. Wan jî kesê di wesa divên ku çendîn sala defan bi ezmûn bin. Ew tabiî vêca weza perwerdê em Belê. Ez dibêjim daxwazekî ji te kir ku tu dengê wan bigihênî eger di kombînê de behsa Bijin amade ya bagê re bikî. Ew xwe jî mamosteyekî jî hatiye xwe jî ew lef min ba. Û bawer kem salat ev sala hatî. Du mamosta ez bim an li Bagêrayê dihatîn an li Bêsirê dihatîn û her du mamosta ji wêrê dihatîne def me û ma wê sê sala bûn jî em mamosta jê nagirîn, mamosta li ser astê berz û bilind û mamostayê nimûneyî nayêne def me, mamosta tête def me ew xwe dibînin qutabiyê nimûne ye, ew xwe xwe zîrek dilê dikete ve. Her mamostayek, her rêveberek gelek pişikdariyê di xola de biketin, ew xwe xwe pê bigehîne dê bide nimûne. Par ez çûm ez min seredana çendîn dewleta kir ser hesaba xwe. Ez çûm min min xwe pê gehand. Heker te dî seredana medresa min kirî ev me qutabxane me bi xwe guherîn tê de bikir. Harîkariya perwerdê gelek gelek rêve supasiya rêveberê perwerdê bike. Bawer ke rêveber ya giştî rêveber ya me ya roj ava rêveberê perwerdê gelek gelekî harîkar e bi hemî şêwe di gel me de. Ne bi şêwê madî. Bila kes nebêje bi Xwedê Seyda Îdrîs mamostayekî dî rêveberekî dî çi wergirt ez jî wî wergirim ev e. Bitkê min ji kêmtir bi wana. Kewate yanî we mîzaniyê ku cida nîne. Çi mêzaniyê cida nînin bawer ke gelek medresa mêzaniyê wê heft cahan diya me ye. Ji kîrê tê ji hanota qutabxanê têtin. Bes em xwe şên xwe bi guncîn gel vê dahatiyê bo me têtin ku ji layê hanota qutabxanê de kafeteriya qutabxanê de ve têtin. Em xwe bi şê bi guncîn ka çi çawa teserefê li gel. Em diristayên me zixîn em zanin ka dê çi da me zixîn em zanin ka dê çawa kin. Û supasî jî di vê rê de bi rêka we supasiya deybabit qutabîya dikem. Deybabit qutabîya di qutabxana me gelek tarîkar in gel min de. Her gaveka min daxwaziyek lê kiriye, milê xwe daye ber û te dîtî şêwê dîkoratê di qutabxanê hemî hatîne guhartin, harîkariya deybabit wan qutabîya bûye. Belê. Helbet deybabit qutabxan çi qutabîyan jî peywendî bi me ve kir û behsa wekî dibêjin Pesna xwendingeha we kir û mamosta û cenabê te jî lê em ê biçine bêhnvedanekî paşê em ê bersiva wî ji din û ya babê Qasimî jî. Belê bîneran piştî vê navbirê em ê berdewam bin gel hewa li benda me bin. Dubarekirina bîrhatinan piştî borîna demekê dirêj. Dubarekirina bîrhatinên xweş û nexweşên du hevjînan. Bernamê Bîrhatin her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Gengeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Serbora dan emrekê di jiyanê de. Bernamê Gencîne hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav ezîzên Îvara Badînan em digel hewa berdewam in helbet babetê me jî li ser wan xwendingehên nimûneyî ne li parêzgeha Dûkê mêvanê me jî yê hêja berêz mamosta Selah Hacî Osman rêveberê qutabxana Maziya Nimûneyî. Belê mamosta Selah ez bawer kim kak Sefer peywendî bi me ve kir. Ji bilî destxweşiyê têbîniyek jî hebî, gotî bila ew xwe li têne vekirinê li werzê havînê zêde zêdetir lê bên. Xwedê me jî heza li ser heyî. Bi par me ev xwe le dest pê kir, me ev xwe le vekir. Ez bawer im duhok xir hez ser hebû bête vê qutabxanê. Belku tiştekî remzî bi qutabî da û me ku ser jî bi qutabiyan gir bin her cihekê jê bit bîn tu bel jî bête dîv ra bêt jî hemî babet jî mişarik bin. Bes tenê babetê zimanê elmanî wê Par da me mişarik nekirdi ji ber ku mamostayê me yê zimanê elmanî gel qutabiyêt me ji derve bûn Elmanya bûn texîr hatine vet heyva neheda duyê nehatin zivrîne Iraqê ji ber hindê em neşiyan zimanê elmanî bikeyne nav da bes babetê dî hemî. Tenê tiştekî remzî ji qutabî dihate wergirtin. Ne ev şitî ev peymangehê dî an jî ev mamostayê taybet an jî ev qutabxanê dî parekê zor ji qutabî dihate wergirtin ku qutabî pê çênebitin çi tişt. Hemî babeta 50,000 ji qutabî dihatine wergirtin li gel koserê û înan û birinê û hemî tişt jî mitewefir bû di qutabxanê de û hemî mamosta jî ew bûn ew mamostayê gelek xwedan şiyan bûne. Me berawerdiyek gel qutabiyê mişarik bûn di vê xolê de û ev ê ne mişarik bûn. Da bexdê ev qutabiyê mişarik bûn xola havînê de astê wan nimrê wan gele zor bilind bûn. Me bi xwe cedwelek çêkir ev qutabiyê dihatîn pişikdar bûn di van xola de ji ber hindê babê qutabî we got ev e nimrê wî gelek zor bûn. Da bexdê me'delê wî 99 e. Tiştekî gelekî xiyalî bûye. Da bexdê ew qutabiyê mişarik nebûye ve an çûye ji derveyê welatî an per meremekê bûye neşiya mişarikê bikete ve da bexdê astî wî û astê mişarikî gelekî cêwaz bû di gelêk de. Em jî hez Yanî her bo telebet xwe hîn vedike Ne her qutabiyekê a ser astê dûrkî xirekê me vekir. Heta qutabî hez li ser hebit şid bête. Zaxo hatibûn. Qutabî hatibû li Zaxo hatibû, qutabî Sêmêlê hatibû, qutabî li Domîsê hatibû, qutabî me hebû li Feydiyê hatî, qutabî me hebû li Bagêre hatî, qutabî me hebû li Mangişkê hatî di van 15 rojê mişarikê tê de kirin. Di vê rê de xanî bi xwe girtibûn. Qutabîya bi şêwekî giştî geleka mişarik tê de kireve. Em hez dikin wextê wê yê zêde bide me. Lê dê bexdê meha heft de dê bite Remezan ku mamosta bi xwe yê wasiyaye. Dê bexdê heyva şeş de hêşta ezmûnê têne kirin hemî mamosta çavdêrê di ezmûnan e an jî yê di karekî dî de an jî di kontrolê ezmûna de kar dikene. Dê çite di heyva heşt de heyva heşt de çend midekê gelekî kêm dimînite ve mamosta jî heza li ser hey ku biçite bi xwe geşteka derveye welatî bo pênc roja şeş roja li gel Xêzana xwe da bijî te ve. Me jî ew mecal ne. Xwezîka me jî ew mecal hebûye, me wext dirêj kiribûye, em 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 yê amadekariya ev sala dikeyn ku her mamosteyekî du her babetekî du mamosta bînî da ku mecal bo her du mamosta hebitin wextê êk 15 roja dê dewrê pêşkêş ket 15 roj dî mamostayê dî bid. Di her du mamosta jî bêhna xwe vedin û her du mamosta jî qazanc bin tê de û her du mamosta jî heger hezeka geştî jî hebin her du mamosta biçine vê geştê. Belê. Babê Qasim jî pirsyara wî ew bî ku ev qutabxane aya hikûmî ye yan ehlî ye û eger ehlî ye parê wê çend e? Qutabxane qutabxaneka hikûmî ye. Parî kariya Wezareta Perwerdê ye. Wezareta Perwerdê vekiriye. Yek dînar jî ji qutabî nayête wergirtin. Berû va jî em harîkariya hinde qutabiyê astê wan ê hejariyê lawaz bit, em harîkariya wan dikeyn û em çi para jî ji qutabî newergirin, heger li qutabxanek hebit hezarekî jî rubhekî ji qutabî wergirin em çi tişt lef me nîne. Belê, belê ew qutabiyê li defa we tête wergirtin we mercê bo heyn. Ew merce çi ne? Me hindek merc me yê heyn ku salane bû qutabxanên me têne ve. Ev sala çûyî destpêka heyva şeş bû ez bawer im. Kitabek ji wezaretê hate ber destê me. Yek xala wê ew bû ku qutabiyê sinorê qutabxana me bihêne wergirtin. Dîfkî bîrkî yan nimra bidin. Ew qutabiyê nimrê wan a zêdetir ew qutabî bihêne wergirtin. Lê gelek hes ser hebû. Gelek hes ser vê qutabxaneyê hebûn. Em mecbûr bîn me qutabiyê derveyê sinorê qutabxana xwe jî gelek ji wan a wergirtin. Heta me me li ber bû şêst qutabiya wergirin. Me kirine not qutabî ber ku nimre hebûye sed hebûye. Li Maltayê bû, sed hebûye li Şendûxa bû, sed hebûye li Zirka bû. Em mecbûr în vê qutabî heza wî li ser vê qutabxanê hebûye. Me kirina not qutabî me zêdetir ji rêja xwe wergirtin û me pertûkxaneka dî jî hebû. Me du pertûkxane hebûn, me jorek hebû ya pêşandana çalakiyê di qutabxana li ser data şoyî. Me ew pol jî me têk da, me poleka dî me qutabî înin di wê jorê de me polek bi wan vekir. Ber. Peywendiyek dî me ye hey ez barim nav kak Selmanê li gel me fermo. Alo berbaş. Dem baş serçava. Alo. Fermo. Berbaş xişkê. Îvar baş serçava. Ez pîrozbaya mêvandarê te dikim. Gelek spas. Min vê siwalekê ji mêvandarê we bikim. Belê. Yanî gava dî we behsê zimanê Elmanî kir. Belê. Yanî hindek mirov dê cewaba xwe çêkin dê ji ber zimanê Elmanî dê çina xaric. Dê me me dibêjina yanî em dielimin zimanê Elmanî yanî zimanê Tirkî zimanê Farisî. Belê. Yanî spas. Belê. Baş kak Selman zor spas bo peywendiya te dest xweş. Ez barim zimanê Elmanî hindî em behs dikin wekî dibêjin serinca bînerê me ye rakêşayê û hemî jî daxwaza vî zimanî dikin. Heza serhay çunku mînhac e. Ne bi tenê melzemeke tê de çêkirin, ne bi tenê wereqeke tê de çêkirin. Mînhac e, pertûkeke wekî zimanê almanî, zimanê îngilîzî bo me ji Almanya têtin. Dîsa ser hindê re jî harîkariya Peymangeha Gotha ya almanî ku em ser wan veyne zimanê almanî de ev ve gelek harîkar e digel qutabiyê me. Heta giştê ji derveya welatî bo mamostayê me, bo qutabiyê me, bo pişikdariya qutabiyên me di Hevlêrê de, bo vekirina xola, piştî ez dibêjim pênc rojekî dî hindek em çi dibêjin miheriç an yarîker ev ê yariyê dikin ku dê ji Elmanya li Berlîn ên di nav qutabxana me de dê vê vê yariyê kin, stranbêj Elmanya tên nav qutabxana me de stranê bi Elmanî dibêjin. Hes di di alemê hes ser hebitin heker ev e bi qutabî bête kirin. Bel, menhecê we çane ye Elmanî we ji. Pertûk ji Elmanya bû me tê tu Ji rêka Elmanya. wezaretê perwerdê. Bel. Kak Hesîn li gel me. Fermo kak Hesên. Çawanî başî demê baş be. Dem baş ser çava. Ez a pirsiyarekî kim boçî medresê me cuda ne ji medresê nimûneyê yey seydayet wa talibêt wa Ez çi îhtîmal nîne bo medresê dî bara te îhtîmal wan ser de medresê nimûneyî ye. Belê. Û û bînaatê wan jî her wa bînaatê wan û cilkêt wan a bi gavê me medresa me bi gavê bê pencere bê bilo xwe dîwarê te tarisîne me me af nîne ne tiştek heye hamûtê te wan dixweşin seydayê te wa ne zîrekin me gele Zima Elmanî çi zimanî kişnîka? Baş e tu behsa kî ji min deverê dikî? Ji Sêmêlê li kî ve wisa qutabxane wisa hinde lawaz e? Ez neşim navî bêjim vê cama bila am am Sêmêl wisa ye. Bes minteqê bije navê medresê nebije. Xwedê ez neşim navê minteqe Sêmêlê di sê medrese ama biga Nerînê, Batêlê biga hemî ev tê wisa ne. Belê. Belê kak Hisên zor spas. Misacayekî bi qusî afîke. Zor spas bo peywendiya te hemîşe ji Sêmêlê bi rastî ev gazinde hene. Hîvîdar im laynên peywendîdar û perwerda Sêmêlê agahî ji van peywendiya hebitin û. Bes mudaxilekê ser axiftina kabiray. Ev qutabxane demê hatiye avakirin ya bê pencer bû. Ya bê dergeh bû, ya qutabxane hatiye avakirin gelek standerê cîhaniyê di baş. Lê kî bûye egerê têkdana vî avahiyê vê qutabxanê? Qutabxana min jî wekî wê qutabxanê hatiye avakirin, dergehê min jî wekî dergehê wî ne, pencerê min jî şîşe ne tu berî lê bidey tê şikêt, plakê min jî tu pênê lê bidey tê şikêtin. Hemî ştî êk in lê em divêt qutabiyê xwe pê bigehînîn. Ev şikandina evî bi te egerê bo te ye. Tu rehlê bişkînî tu yê bo xwîşka te bo birayê te ye. Vêt em wel qutabî bikin vê neşkênetin. Goş ya em em şiştiyê kin qutabxana me ya çi bîna jî ferq nîne. Eger tu derfetê dî min Dilvîn ya li gel me. Dilvîn fermo. Dilvîn. Elo. Fermo. Canî başî. Ser çava zor spas. Dêjîn. Hêjîn hêjîn Zafo. Belê ser çavê min. Ez xêrhatina Bi te dikim ji dil û can. Gelek spas. Ez pîrozbahiya qenatê we dikim bo van cûrê bernamê ciwan. Belê zor spas. Min pisyareka hey ser qutabxanê. Belê. Ew jî dibêjin kitabeka hatî ji heçku yê behsekî hey dibêjin em nûke talîbê Safa şeşê ne dibêjin Kitabeke hatî dibêjin dê hemî daxilî wî carî bin. Vê ca me em hêvî dikin ka carê ev deng û baç tenê rast in ya. Çawa hemî dê daxil bin? Daxilî wî carê qesda me we. Yanî ev ê di derekî jî bikin her dê daxil bin? Meqseda de Ne ne ev ne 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 derekî. Nûke em Hemî içine qutabiyê damê. şeşê me dê daxil. Belê. Nûke em yê sefa şeşê ne. Nûke em içine damê. Nûke bes sibay îmtîhana me tune ya may. Belê. Vê ca ji piştî sê çar rojî dî wisa dê kata dê den dê ka kî dê daxil bê ka kî Belê, daxil belê. nabe. Vê ca nûke ez hêvî dikim Seyda ji bi bersiveka law bide bêşit ka carê dê hemî daxil bin yan ne. Belê. Bes hêviya me ev e. Baş e ser çava. Ser çavê min Hêjîn Xan ji Zaxo digel me bî. Mihsin, kak Mihsin fermû. Elo çawanî baş î? Ser çava zor spas. Behsê madresan bo bêjin. Belê. Ma madreseka heye Şingal, mintaqekê cê Şingal. Ew madrese yani çar madrese ne. Belê. Medrese yanî vêca di rexê me kurdî jî û erebî jî. Ev kurdî jî ji sefa yekê heta bi bêjin pêncê heye ere ji sefa yekê heta sefa yazdeh heye. Belê. Û erebî jî bêjin îbtîdayê û îdadê mutewesta hersê ne. Belê. Yanî bêjin weke nêzîka 600 talib û yek medrese. Pirsyara te çi bî kak Mihsen? Ê pirsyara pirsyara min ji bedêla zimanê Elmanî bînî nav medresê me de. Ge medresê me dirust ke paşî baştir e mêvîdar min ji we. Hîn jî dixwazin zimanê Elmanî bo hewe bînin? Hemî ziman bîn bes pacarî zimanê Kurdî û Erebî bila dama dirust bêt. Belê. Û paşî zimanê Elmanî, Tirkî û Amrîkî hemû ziman çend çêben baştir e. Belê. Êdî baş e, spas te we xwe ra ne mêvan we. Gelek spas kak Mihsin, dest xweş bû cenabê te. Belê aha kak Hesên wesa hizir dikit te bersiva wî da ku medreset we êd nimûneyên cuda ne ji medresê. Te bînayetê me dît ez bêj. Bes çavdan me heyî pitir bû. Belê gelek avahiyê dîn heyî ne nimûne ji avahiyê we gelek ciwantir û baştir e jî bi rastî yanî heta Por por jî sipilêta pê ve yanî gelek nimûneyî tir in heke ji aliyê bînahî avayiyê ve bitin. Sebaretî hejînxaneyê çi çawa ne biryar? Ku hemî dî daxil bin yan? Qutabî gelek cara dê Bexdayê Qutabî biryara berî me gulê dibit. An wan çawa divêt wasa biryarê den. An wan çawa divêt heza wan heye wasa biryarê den. Keke heta evro ke jî Min pêzanîn li ser hene ku bi tenê bi sê babeta bikeve dê daxilî wizarî biteve. Ema çi tiştê dî negeştiye ber destê me. Em çi jî nizanîne ve. Ez jî rêveberê bingehekê ezmûnê ti derekî bo me ve. Netîceyê ti hatîne ragihandin. Heta ev rûke jî ez ji wî me perwerdê min a Bexdayê bi dîwarî ve yê bi sê babeta ketî dê daxilî wizarî bûye ve. Yê yê bi çara bikeve daxil nebûye. Vîca nizanim Gele baş e. sibahê du zibaka dê Rastî ev biryarek derkeve. bersiva pirsyara hindek kesê dî ne jî ku digotin ne ne biryareke hatî dibêjin tenê ev ê du kes du made ketî dê daxilî wîzarî bin ev e sê made ne yanî wekî her par e ez Ne barim tiştî par e belê. her wekî par e belê. Kak Muhsin jî behsa kurdî dikin wêrê kurdî û erebî dixwînin bi rastî ew jî Ez barim li wêrê jî kêmasî hene di aliyê zimanî de ku baş fêrî erebî nakin û baş kurdî nakin heta zimanê Almanî jî wan fêr kin. Wayê me fêlî kurdî jî dibin û erebiyê jî dibin û almaniyê jî dibin û îngilîziyê dibin ev. Ev jî ser mamosteya qutabî tu rast deve birayê min. Heger ez wel qutabiyê xwe bikem qutabiyê min berê wî bide me pertûkxanê pertûkê bînde der ya zimanê îngilîzî eger ez rojê sê bi sê pênc şeş babetayê demê waciba demê çita mal qutabî fêl kem wextê çita mal erkê wî çi ye erkê di mal cebece keteve ser me mamosta tu rast bera pitir ser qutabî tu rast deve em vê wel qutabî bikeyn welê bikeyn mecalî nedeyn heza xwendinê hebitin bi xwedê eger me heza xwendinê hebitin buş ez evro kefêlî gelek zimana bû me hez lê hebû buş qutabî qutabiyê wî jî qutabiyê û yê me jî qutabî ye em bijîn yê me nimûne ye yê me yê hatî gelek caran Astî wî gelekê nizm e jî. Ji me'delê wî yê keştiye 45 ê par me xutabê hebûye, 45 bû me'delê wî. Bes çû di xola duwê de, hate dewrê, hat mişarik bû, me'del xwe kire 76. Xutabî bi çi? Baş e, gelek me me yê gulî bi gelek yanî mesela talebeyên kuliyan in yê bi kulîca wê meheda di berê xwe dî bêjitin heta min xilas kirî fêrî erebî ez nizan erebî an yanî tiştekî ne cihê xwe de ye ku bêjit ez erebî nizanim û kuliye xilas kirî an zimanê îngilîzî ez nizanim. Wî bi xwe hez ser nebûye. Yanî eve ne eve ne kêmasiya ji mamostayî. Ne kêmasiya ser qutabî. Mamostayê çi di babetê xwe dibêjitin. Mamostayê babetî digehînitin. Lê em em bo ji tê bêjîn mamostayê seretayî ne şiyaye babetî bigehînit binasin mamostayê seretayî bûne. Mamostayên diwan nawendî neşiyaye babetî bigehînitin herî binasêt wî bûyne. Em hemî gava dibêjîn mamosta. Ez bawer dikim tenê mamostayê heq e, ev êdî hemî neheq in. Çunku hemî gazî daş mamosta dikin ev e, mamosta bi tenê rast e, mamosta bi tenê heq e. Çunku mamostayê nav mewzuî da jî tev e. Bes ev e îbtîdayê guhê xwe nedaye, li mutewesitê guhê xwe nedaye, li î'dadiyê guhê xwe nedaye, li mehedê guhê xwe nedaye, derçoyê kuliyê jî nizaniye ev e. Bi mena ev mamosta hemî xelet bûn, tenê ew qutabiyê dirist bûye ev e. Bes wî hez ser nebûye. Belê. Em bêne ser geşên zanistî bi rastî yanî bi pêwîstê te zanîn ku geşê zanistî bo taleba bê te rêxistin. Gelo li defhewe ev tişte heye ku ku hîn wekî xwendingeheka nimûneyî? Her sal geştê zanistî têne. Kirin li ser astê qutabxana me. Ev sale jî pola nehê de geşteka zanistî hate kirin. Sê sê qonaxa bû ev geşte. Êk bo seredan bû bo kulîja fîternerî an em bijîn kuliya Beytara ye çi ye li Sêmêlê û dîsan hat seredana Asaret an jî Şînwarê Duhokê kir û seredana Geliyê Duhokê û şikeftê Geliyê Duhokê jî kir. Ev hemî sala geşteka zanistî bi qutabiyê me tête rêkxistin. Belê, çend PTV ye yanî geştên zanistî an û çi fêr dibe di wan geşta de? Di van geşta de bi tenê tiştî dibînitin. Sobayê heger hat û qutabî bû ne tiştekî xerîb bi wextê çite di kuliyê de. Çite di kuliyê de çi bikete ve? Baş a pê ve. Çawa silav ketin, çi te îstîlamata bi rast ditin, ne ştî qutabxaneya dergehê vekiriye, çawa biçitin, çawa bitin, dê kafeterya qutabxanê bibînitin, dê cil û bergê wê ama wê kulîjê bibînitin, dê tiştekî bînitin, fî'len mamoste ev a bo min gotî û min nedîtiye, bi çav min nedîtiye, tiştekî emelî ye bo qutabî. Ev ev geştek gelek gelek pêwîst in û pêdivî ne bo qutabî bêne kirin, ne bi tenê bo bo qonaxa nehê amadeyî. Me li bere salê dibihê de Qonaxa heft û heşt û neha jî dest pê bikin heta digihete amadeyî jî geştê zanistî bo bêne rêkxistin. Lê demê me gelet kurt in. Qutabxana me ya baş e. Em bînin dem jimêr heşt dewam e heta saet du. Heşt wana em tê de dibêjîn. Qutabxanê dî çar wana ne, sê wane ne, pênc wane ne. Ji ber ku demê wan ê kurt e an çend qutabxane êk bînayet ve dewamê dikin neşên van geşta encam dine. Lê di qutabxana me em şên van geşta encam deyne. Ez bawer im bi perwerdê ev ev tişte jî yê Ber me sonahîtir lê kiriye vel berapitriya qutabxanên me seretayî û nawendiyê jêk vebûne ev rûke berî nûke me digote bineretî ji êkê heta nehê ev delîve jî ya bo me guncayî rêveberê qutabxanê şêt van geşta biketin lê îbtîdayî heta yê seretayî jî ji êkê seretayî heta digihete dumeyka seretayî heke ez wê gavkê bînim alayê Kurdistanê li vêrê bo te pir pir kem tu çi raman jê na çi te ve bes divê te ez bêjime te ev alaya ji filan cihî hatîn destpêka wî Alayê sor filan ramanê det yê spî heta dumayîkê ez bo te merîfe bikem, fehm kem, tehlîl kem, tehqîq kem hemî bo te qonax qonax bêjim eve çawa çêbû eve tu dê pitir pêgehî eve heger qutabiyê me jî sibayî çû peykerek asarê dûkê an şînwarê dûkê dît ev peykere çawa çêbûye kê çêkiriye sibayî wextî çi te cihekê dî jî berekî bibîne dê mifayê wî berî zan dê wî berî hilgirit bete wêrê. Naşkênit wî berî. Belê. Ji ber evet pêdwî ne. Tu pêwîst nazanî ku geştên dî ji derveyî meselen parêzgehê encam bidin çend parêzgehên dî bibînin yani wekî tu behsa parêzgehekê wekî Yê me tên eve jî me eve jî yê me têne kirin. Dev me jî geştê ji derve jî têne kirin. Par jî du cara hatine kirin. Bo ser dukan bo mayê pênc roja bû. Seredana ser û wek miqeyimekî zanistî bû. Û dîsan 40 qutabiyan jî seredana Quta li Wezareta Perwerdê de û ev sale jî 21 qutabiyan li gel mamostaya seredana Peymangeha xwe de û piştdar bûn xuleka zimanê Elmanî de. Ev sale de jî li qutabxanên me ev karê hatiye encam dan. Xwendingeheka nimûneyî, serederiya mamosta û rêveberî nimûneyî ye digel qutabiyên nimûneyî? Yan seredayî vîtin çawa bitin? Xwedê em jî wekî mamostayê dîn e. Ez bawer im em jî wekî mamostayê dîn e. Bes em ez bi xwe dibînim mamostayê min ev me yê welê kirî, me ya wel xwe kirî û qutabiyê me ya wel me kirî em hejê bikeyne ve. Çi roj nîne ez neçime nav qutabiya de. Ez mecalê xwe, demê xwe rast e min karê heye, rast e deyba bi qutabî sere min der, rast e perwerde, rast e serperişyar e, rast e mêvan e. Heta dumahîkê rast e telefonan, rast e heta heta dumahîkê. Bes ez wextekî deme xwe ez çime nav qutabî de. Silav ke me qutabî, gernijim gel qutabî. Ez bêjim her qutabî, her rêveberek mamosteyekê navçavê wî vekirî bin, qutabî dê hes lê ketine. Heke rêveber yê navçav vekirî bin, mamoste jî yê navçav vekirî ye, qutabî jî yê navçav vekirî ye. Bes heke ev çime nav qutabî de wek diktator, wek kesekê serî în hemî bin dane, bi xwedê ez bar kem qutabî hes min nakene ve û mamosteyê min jî diştî min kete ve û Karguzarê min jî şitî min kete me. Lê bit ez yê wesane bim, ez yê bi girnijîn bim, ez nav mamostayê xwe de bim, ez bi zav û çalakiyê di qutabî de mişarik bim, çime di nav qutabî de, da ku qutabiyê min jî hez. Yanî kewate hemî ser rêveberî dimînî. Di rêveberiyê çawa bitin qutabxana de wisa bi rêve biçit û. Ez bawer im wisa ye. Belê. Serkeftî bî mamosta û zor spas jî bo amadebûna te li vê rem hate ne di mayîka bernameyê Îvara Badînan. Dest xweşî li we û bo bernameyê te û bo televîzyona Badînan sat. Gelek spas. Belê bîner têja xweştivî zor spas bo mêvanê me ye berêz mamosta Salah Hacî û Osman rêveberê Qutabxana Maziya Nimûneyê li parêzgeha Duhokê hêvîdar im we demekê xweş digel me de bûran dibit û heta sibehî em digehine ê gelek spas bo hewe û bo wan kesên ku beşdarî digel me de kirîn û zor spas bo pîşengeha Kişmîr bi xatira hewe.